Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu ve's selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa min li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Qur'ana pîroz Sûrê Leyl de di ayeta 14 de ferman kir got Estaizu billah. فَاَنْذَرْتُكُمْ نَارًا تَلَظَّى Vêca me hûn ji agirekî gur û geş hişyar kir. Di vê ayeta han de got derbas bû Rabbê Alemê got telazza yanî ew agirê got pêketî û gur û geş agirekî wiha kelîma peyvika telazzayê malûm e di eslê vê tetelazza ye got navekî cehennemê jî jê re tê gotin lava ew jî ji vir tê. Rabbê Alemê malûm e ser evdê xwe, ser îbadê xwe zehf rehm û şefqet e. Rabbê Alemê malûm e dunya mezraeta axiretê ye. Dunya û axiret ji hevdû cuda nabin. Girêdayê bi hev ve ne. Îdî beriya ew roja zor û zehmet were, giran were. Rabbê Alemê hêl dunyayê însana şiyar dike. Dibêje ka meyzênin, birênin, ez we bi agirekî bi alav û pêtî ez we ditirsînim, li pêşiya we, li benda we agirekî wiha heye. Ew agirê got wiha em bêjin bi kîne bi xeyze ji însana re. Hema got tekadu temeyyezu minel gayz got Rabbê Alemê di ayeteke dî de dibêje dibê hindik maye wisa ji wê kînê ji xeyzê biteqe ew qaş însana re kîndar e. Ji kî re jî ewan însanê got em bêjin guh nedane vê hişyariya hanekê. Ewan însanê got guh nedane daweta pêxemberê Xweda û temamê pêxemberê Xweda aleyhimusselam însana bi vê tirsandine însana gotine ey însana werin bêjine la ilahe illallah da got hûn xilas bibin. Eger hûn nebêjin li benda we, li pêşiya we agirekî wiha renge heye got li însana nayê merhemetê. Û dîsa ew bekçiyê wê, pasîbanê wê, xizmetkarê wî agirî got milyaketin got Rabbê Alemê dema di Qur'ana Kerîm de wesfê wan ji me re dibêje dibe la ya'sûnallaha ma emarahum ve yef'alûne ma yu'merûn. Dibe ew îsyaniya emrê Xweda nakin, çi emrê ku Rabbê Alemê ji wa re dibêje pêk tînin ve yef'alûne ma yu'merûn. Çi texlîtê ezab heye ku Rabbê Alemê ji wa re got, ji wan re nabûn tune, ew mutî'ê emrê Rabbê Alemê ne. Îdî Rabbê Alemê dibêje, dibêje ez we vî agirê hanekê ez şiyar dikim. Îca malûm e ev agir ji bo însanê asî ne. Got ayeta dî dî Rabbê Alemê got Estaizu billah la yaslaha illel eşqa. Tenê yê rêwinda û kafir diçê tê de, dikevine wî agirî de. Ew agirê got Rabbê Alemê wesfê wî dide, ew agir yanî însanê got bawermendin mutî'ê emrê Rabbê Alemê ne, ji wan re got Rabbê Alem bêje la xewfun aleyhim ve la hum yahzanun. Ji wan re xewf tune ye, ji wan re tirs tune ye, mehzûn nabin. Ji ber ku ewan însanê hanekê îtaa emrê Rabbê Alemê kirine. Lê belê ew ê got eşqa ne, bedbext in. Ew ê got em bêjin şeqî ne. Got ji te re bêjim ev însanê hayê got yanî neqenc in, neqenc in. Ha ew însan ew ê bikevine wî agirî de got peyvika eşqa û şeqî me di sûrê E'la de jî me ji we re me behsa wê kiribû û şeqa, şaqî ewan însanê got neqenc in, ji te re bêjim. Ewan însanê ku wisa perîşan in, ewan însanê ku daîma wisa bêkêf in, mehzûn in, ji wan re tê gotin şaqî. Yanî dikevine zehmetiyê de, dikevine şeqawetê de ev însanê han. Yanî malûm e şeqawet ziddê seadetê ye. Malûm e seadet kêfxweşî ye, lê belê şeqawet jî mehzûnbûn e, tengasî ye, nexweşî ye, perîşanî ye. Malûm e însanê ku bikeve ezabê Xweda û ji cenneta wî nakê mehrûm bibe, gelo ji wî însanî şaqîtir, bedbextir gelo kî heye? Ji ber ku evan însanê şaqî di di ewka wan de neqencî heye. Yanî ewan qedexeyê Îslamê, ewan menhiyatê Îslamê pêk tînin. Ji te re bêjim û kirina kirina ji te re bêjim emelê qenc jî li wan zehmet tê. Malûm e nefsa mirovan daîma xerabiyê dixwaze, neqenciyê dixwaze. Emelê qenc bi însana zehmet tên, zor tên. Yanî yanî heram şîrîn in bi însana. Lê belê Ew zehmetî ne zehmetiyeke ku însan nikaribe bike. Zehmetiya di vir de ne ew zehmetiya ku li ser însana giran tê. Ji ber ku Rebbê Alemê gotiye Estaizu billah, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha, Rebbê Alemê teklîfa tiştekî giran li ser însana nake. Bi tenê ê ku karibin hilgirin, Rebbê Alemê vî li ser wan dike bar. Yanî barekî ku em nikaribin hilgirin ser me tune ye. Ka mêjin vêga kîjan îbadet heye ku însan nikaribe bike? Eger îbadetin hebin ku carna ji bo ji bo meselekî demborî ku em bêjin zehmetî bîne ser însana jî Rebbê Alemê di wê hengamê de Rebbê Alemê wan wan emra wan helala em bêjin disekinîne hukmê wan ekê. Mesela Rabbê Alemîn înnema harrama aleykumul meytete weddeme we lehmel xinzîrî dibêje me ji te goştê baraz û ji te re bêjin va tiştê me li we ser we heram îlla bi tenê îlla ma turîbtum dema ku em kevine zehmetiyê de tengasiyê de meselek çêbû bûyerek çêbû ferz ku min ji birçîna bimirin ha di dema demeke wiha de Goştê beraz heram e hûn karin bixwin. Îlla. Lê belê ji ber ji ber çi jî hûn karin bixwin? Ji ber ku hûn ê helak bibin, hûn ê bimirin. Ha dema ku hûn wiha di di meseleke wiha de hûn di hûn di bûyereke wiha de serê we heta ku hûn hûn ji bo ku hûn nemirin hûn karin bixwin. Eger ev zehmetî zemanekî dirêj em bêjin dom domiya Dîsa jî hûn karin bixwin. Heta ku ew zehmetî derbas bû, ew nakê nabe helal, lê belê di wê demê de ji însanan re fetwa wê nakê heye. Ka mêjinin? Yanî di vê mesela han de jî Rebbê Alemê însana naxe zehmetiyê. Temamê îbadeta, yanî dema ku însan kete zehmetiyê de, tê Rebbê Alem bêje me sere we rojî me ferz kiriye, Dibêje, dibêje bi tenê dema ku hûn di seferê de bin, hûn nexweş ketin, dibê rojiya xwe pey re hûn bigirin. Pey re hûn girin, hûn bigirin yanî di vir de nabêje îlla hûn ê bigirin. Ka bêje vêga li qanûnê beşerî de dema ku mîsalen tiştek bibe îlla tê bikî. Ya ez dikim bê tê bikî, çi bêje tune. Yanî ji me re nebêje. Ferz tê vê jî tê bikî yanî. Di war de nermayî sistayî tune li Rebbê Alemê digel ku yanî emrê Rebbê Alemê ye di dawiya wê de em bêjin ezab û mukafat heye digel vê jî Rebbê Alemê ji bo evdê xwe ji bo îbadê xwe wênakê nerm dike. Îdî yanî Rebbê Alemê dibêje ewan însanê ku îman anîne û emelê qenc kirine ne ji wan re bi tenê evan însanê ku şaqî ne xwedî şeqawet in. Neqenc in, em bêjin xwe dibînin, ji te re bêjim wisa em bêjin bi malê xwe, bi serweta xwe, xwe qurre bûne, ti sînora nas nakin. Ti sînora ji we re sînor tune ye. Yanî evan însanê hanekê ye ê ku Rebbê Alemê dibêje ew ê bikevine em bêjin yanî agir de. Rebbê Alemê ji van însanan bê bikevine cehennemê de. Agir ji bo van însanê bi vî şeklî şaqî ne. Ku em bêjin yanî ezabê Xweda wisa zehmet nabînin ji wa re ne muhîm e. Em bêjin xwe wisa mustexnî dibînin ha ew ezabê hanekê ji van însana re. Îdi Rebbê Alemê di ayeta dî de jî di wesfê wan însana ji me re beyan kir. Ellezî. Yan ew şaqî însanna wiha rengene ku kezzebe we tewella. Yanî tekzîb dikin, diderewînin û we tewella û pişta xwe didinê de. Yanî pişta xwe yanî berê xwe jê zîvirînin. Yanî ewan însanê ku ellezî kezzebe we tewella ew ê ku bi rastiyê baweriyê naîne, diderewîne û piştaye wê nake jî, piştaye em bêjin îmanê. Evan însanê bi vî şeklî di tewrê wan e kê ayet ji me re beyan dike ku heqiyê diderewînin, heqiyê înkar dikin û berê xwe jê zivirînin. Malûm e evan însanê han ê ku kezzebe ew însanê ku kafir in, tekzîb dikin û ji te re bêjim pûtperest in ji xeynî Rebbê alemê îlahana ji xwe re em bêjin çê dikin. Ha ew însan aqilê xwe dideynin cîkî bi hîssê xwe ditevger. Malum însanekî û aqilmend be ti carî naderewîne, ti carî. Yanî ku Rebbê alemê ev qas pêxember şandine, ev qas qencê xwe da, ev qas kîtab hatine, Weleqed be'ethna bêjin Rebbê me li kulli ummetin rasûlen en i'budullaha wectenibut tağût. Bi me ji temamê ummete re me pêxember şandine bo xatirê ebdîtiya xwe da bikin û ji îştinaba ji tağûta bikin ku pêxemberê dawî jî Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem e. Îdî evan însanê qismê duduwa jî wetewella yanî wisa xwe bînin ji te re bêjim wisa quran e xwe em bêjin berê xwe ji heqê zîvirin. Yanî bi vî şeklî yanî însanê ku înkar dikin aqilê xwe winda dikin bi hîssê xwe em bêjin ew dikin. Lê carna vêga xwe jî mîsalan carna hinek heramî hene yanî ji te re bêjim aqil winda dibe bi hîssê xwe însan wê qebûl dikin. Mesela heramiyek heye yanî mesela bêjim her kes dike jî zî bikim yanî ferz kim yanî her kes dike jî zî bikim. Yanî her kes dike ev nayê wê maneyê ku em bêjin yanî dibe qenc. Carna dibêjin em bêjin cîk wisa însan hevdu dicivin xerabîkê bi hev re dikin însan zane ku xerab e lê belê ku navbera wan însanê xerab de ye ew nayê aqilê xwe em bêjin paydos dike disekinîne bi hîssê xwe ditevgere. Îca ellezî kezzebe we tewella ew ê ku tekzîb dikin diderewînin û berê xwe jê dizîvirînin. Ha ev însan in ew ê ew însanê şaqî yanî ku em bêjin diderewînin hîdayetê ji te re bêjim rênîşandayîna Rebbê Alemê, bername ku Rebbê Alemê ji bo wan daniye, kîtaba wî nakê diderewînin. Tê de wek ayetê ku derbas bûn husnayê diderewînin, cennetê em bêjin diderewînin û ji te re bêjim yanî lê nahisînin li kîtaba Rebbê Alemê û digel vê jî berê xwe ji jê civir yanî yanî muhîmiyê nadinê de. Ti qîmetê nadinê de. Yanî ha ev însan in ewan însanê ku diderewînin. Dibe ku însan bi zimanê xwe jî biderewîne, ji te re bêjim tekzîb bike, dibe ku însan bi emelê xwe jî. Carna însan bi gotinê xwe gotinê xwe înkar dike, mesela em bêjin yan înkar dike lê belê hinek însan jî hene bi zimanê xwe qebûl dikin lê belê bi gotinê xwe em bêjin tekzîb dikin. Malum ev tekzîbkirin yan ev derewandin dibe ku bi mana kufrê be jî, dibe ku mana însanekî mu'min jî biderewîne. Yanî çawa biderewîne? Yani em bêjin neke. Yani bi devê xwe nabêje lê bi tevgerê xwe diderewîne. Ferz kim îro însanek dibêje li mêş ferz e, nabêje înkar nake lê belê tu muhîmiyê nadiyê de. Ji te re bêjim nake. Em bêjin araq heram e dîsa vedixwe. Em bêjin girtina rojiyê ferz e dîsa nagire. Em bêjin qumar heram e dîsa dike. Bi devê xwe nabêje. Lê belê bi emelê xwe pêk naîne. Ev jî derewandinek e. Ev jî derewandinek e. Êdî malûm e însanê înkarcî, însanê ku înkar bikin ji te re bêjim ew însan kafir in, cihê wa ezabê wan cihê ye û ê însanê mu'minê gunehkar jî ezabê wan a kê cihê ye. Însanê mu'min piştî ku ezabê xwe kişand ew ê ew ê here cennetê lê belê însanê kafir ew ê ebedî di cehennemê de bimîne. Di vê mijarê de hedîseke pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam heye, dibêje pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam La yedxulu la yedxulu nara illel eşqa gotiye nakevin agir bi tenê însanê ku şaqî bin, eşqa dikevin de illa şeqa, estağfurullah la yedxulu nara illa şeqa. Qîle, We men îşşeqa ya Resûlullah? Gotine, Ew ê şaqî kî ye ya Resûlullah? Qale, Ellezî la ye'melu bi ta'atin we la yetruku lillahî ma'siyeten. Gotiye, Ew kesê ku ji te re bêjim emel bi taatê xwe taatê nake em bêjin ew însanê ku yanî taat û îbadet nake û ji bo Xwedê jî we la yetruku lillahî ma'siyeten tu gunehê jî terk nake. Însanê şaqî ev e. Ha ev in ê ku dikevine cehennemê de yanî ew dikevine cehennemê de. Malûm e yanî cennet jî û cehennem jî kî bixwaze ew ê bikeve wir de yanî. Malûm e ev ev xwestin jî bi emel e. Di hedîseke dî de Pêxemberê Xweda aleyhissalatu vesselam gotiye, Kullu ummetî yedxulûnel cennete îlla men eba. Gotiye temamê ummeta min ew ê bikeve cennetê lê belê ê got naxwaze. Qîle ya Resûlullah we men ye'ba? Gotine ya Resûlê Xweda kî ye ew ê got nekeve nexwaze ya kî kesek heye ku nexwaze bikeve cennetê de? Qale men ata'anî dexelel cenne we men asanî feqed eba. Gotiye ew ê ku îtaa min bike ew ê bikeve cennetê, ê ku îsyaniyan bike ew ê ew nekin demekî tê wê manê ku naxwaze bikeve cennetê de. Di şerha vê hedîsê de alimekî îslamê gotiye, Fi hadha al-hadîth yuxbiru an-nebî sallallahu aleyhi ve sellem bi enne ummetehu setedxulul cennete yewmel qiyameti. Gotiye ew ê ummeta wî roja qiyametê ew ê bikevine cennetê îlla bi tenê ewan kesê men asahu we lem yetemethel emrehu. Ew ê ku îsyaniya wî bike û em bêjin emrê wî nekê pêk neyînin. Wa teqdîrul kelam, teqdîra kelam çi ye? Men eta'enî, ew ê ku îtaa min bike. Wa temesseke bil kitabi we sunnetî, û bi kîtab û sunnetê bigire, dexelel cenne, ew ê bikeve cennetê. Wa men îttebe'e hewahû, ew ê kesê ku tabi'ê hewa xwe bibe. Wa zelle anîs sewabî, û ji riya rastiyê jî em bêjin bişemte dûr bibe. Wa dalla anît terîqil musteqîmî, ji te re bêjim ji riya rast jî derkeve, fe innehu yekûnu qed refede en yedxulel cennete û ew ê ew ê ku ketina cennetê em bêjin reft dike yanî qebûl nake. Weqtare li nefsî en yedxulen nar û dîsa îxtara nefsa xwe dike, nefsa xwe em bêjin ew dike ji bo xatirê ku bikeve cehennemê de. Îdî gelî temaşevan nehêja guhdarên ezîz, ew kesê ku em bêjin şaqî ne ew dikevine cehennemê, lê belê ew kesê ku îtaa Xweda bikin, îtaa pêxemberî wî aleyhîsselatu wesselam bikin, ew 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 mayê ku pêxember ji me re aniye pê temessuk bikin, pê bigirin û ew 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 pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam ku yanî qasidê Xweda ye îtaa wî bikin, ew in ê ku dikevine cennetê de, dijî vî nakê ew ê dî eşşaqî ne, ew ê ku bikevine cehennemê jî ha ew in, ew şaqî ne. Ku Rebbê Alemê got, La yeslaha illel eşqa. Ew in ê ku bikevine cehennemê, ew ê ku rê winda û kafir in, ew in ew ê her bikevine cehennema Rebbê Alemê de. Îja Rebbê Alemê feenzertukum naren telezza hat bêje ez we şiyar dikim bi wî agirê bi alav û pêtî ku em bêjin yanî ku ku tîbûyê însana ye ku Rebbê Alemê bêje tîbûyê însana ye ew ezabê wiha reng e û tîbûyê lewahetun lîl beşer ji însana re tî ye lewahetun lîl beşer ji însana re tî ye û La tubqî we la tezar yanî însana ne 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 sax dihêle ne jî dikuje. Ne sax dihêle ne jî dikuje. Çiqas zemanê ku însanek di wî ezabî de em bêjin çermê wî bihele, Rebbê Alemê bêje em ê çermekî nû lêkin weke cilekê tu lêkî, careke dî ezab, careke dî ezab, careke dî ezab. Ji wî ezabê ti carî xilas nabin. Rebbê Alemê me û we temaşevanên hêja ji wî ezabî biparêze. Îca Rebbê Alemê weke bila teşbîh, weke bavekî bi rehm, şefqet ser zarokê xwe, ewladê xwe ku bêje ka meyzêne vê neke, vê neke, vê neke. Rebbê Alem beriya ew roja giran bi ser me de were, Hêl dinyayê me bûye ezabê elîm, bûye agirê bi alav û pêtî me ditirsîne. Rebbê alemê me we temaşevan hêja bigerîne ku ji wan însanê ku guh didine vê nesîheta han, vê şiyariya hanekê, Rebbê alemê me ji wan kesa binivisîne. Û Rebbê alemê me negerîne ji wan kesê şaqî, ew wan kesê ku bedbext in. Rebbê alemê me bigerîne ji wan kesê ku Em bêjin îtaa Rebbê Alemê dikin. Ji xwe ayeta piştre jî înşela vê hefteya pêşiya me de jî ewan însanê go mutteqî ne û îtaa emrê Rebbê Alemê dikin Rebbê Alemê ew ê ciyê wan jî me re bêje. Malûm e di Qur'ana pîroz uslûba wê nake ye. Uslûba Qur'anê ev e. Yanî em bêjin riya heqiyê riya batilê şanê însana dide. Heqî ev e batil ev e. Riya cennetê ev e, riya cehennemê ev e. Daîma Rebbê Alemê têne ber hev kî ji xwe re kîjan rê neqand. Rebbê Alemê neqandina riya qenc nîşanê me bike û lingê me ser riya siratul musteqîm sabit bihêle. Rebbê Alemê me jî bigerîne ji ehlê siratul musteqîm, ewan însanê siddîq û şehîd û saliha Rebbê Alemê me ji riya wan qut neke û heşra me jî digel wan bike. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz em dîsa hatina dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşiyê de emanetê xwe da bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuhu.